Ba tê min de sê tasa takipçiyê te me mala. Ser çavan ehlen û sehlen Xwedê ji te razî bê. Tu ji ku dî? Ez ji Nisêbînê me. Ser çava Ser çavan ehlen û sehlen. Tu ji Cizîrê yî hocam. Ez ji Xelîla Kerboranê me. Kerboran Xelîla. He ser çav neyşin ya. Min got ta min got te davet kir nasihat kir da ma mala. Ser çava baş e. Me deka pirsê te nînin. Pirsê te hebin. Ola xalê hevalkî me heye firnê şoxlê. Nikare rojî bigirê. Belê. Dibe germa dibe germa nikarim rojî bigirim. Ew gerek çi bikê? A vaya yekî midyatî a wê rojê bi min re kete canî yayînê î ji midyatê bû û ew jî li ber firnê bû. Erê. Navê wî wala nayê bîra min. Xwedê ji midyatê bû li ber firnê bû ew jî kete canî yayînê da wî bi rojî bû. Got ez rojî digirim. Ya ev însanê wilo wê çawa kin? Mesela ya firne mecbûrî ye, firne te dît divê ku nan werê çêkirin ji ehlê bajêr re. Tu devirê firnê Erê. bigirê bi kêr nayê. Wê ewil rojiya xwe bigirin. Serê sibê wê herin rojiya xwe girin. Aha. Wê rojiya xwe bigirin û wê herin îşî û karê xwe jî bikin. Da heta dera ku îdî karî bûn, ku îdî mêzandin hew çare heye, îdî wê li wê dê bifitirin. Rast rast da hocam dibe şeveqe saet heft nîva çi êvara jî heşt nîva derdikeve ya bir agira xwe tavê ji firnê derdixê dibe sî dibim nikarim bigirim gerek çi bikî fitra bidê. Te got çawa min fêm nekir. Min got hocam nihakê rojî nagire ya. Rojiya xwe ji bo sukra xwe bavêjê bi wextê Ramazan xilas bû fitra xwe bidê gerê. Nabê, wilo çê nabê. Ev ava erê evê kî wilo bikê ê got nexweş bin Nexweşiya wan ji binî rehet nabê. Ha evê wilo ku nikaribin qeza jî bikin ha ew wê kefaretê xwe bidin û wê xwe xilas kin. Lê ku karibê bigirê ya karibê qeza bikê bê ez ê pera bidim xwe bi pera xilas bikim çê nabê. Mesela mesela hocam nihake diyam diyam kanser e nikare rojî bigirê. Em ya wî fitra nagirê. Ya wî normal e ne wilo? Wayê wilo ê nexweş Xwedê şifa ji wan re bişênê. Ew nikarin wê nikarin qeza jî bikin wê çi bikin kefaretê rojiya xwe bidin. Ji bo her rojekê 15 20 milyona wê bidin. Erê erê hocam rast e. Erê wallah. Hocam eslê me desê te min te xisa takîbê de ji bo te bibînim goske te bibînim xalêm. Şekî şekî dixwaze emrê emrê te de me. Xalê min sekna hevalkî min êşta sorikê şebicê sekna. Bila bêjin. Niye ecnebiyata me yaz ke. Gelê temaşevana û gelê van moderatora bi xêra xwe em tev de ser çavan hatin. Yanî hemû kesî bêdeng nekin ê ku gotinê wî zêde fehş û çepel û pîs hebin ha wa bêdeng bikin. Yanî heqaretên me bikin bila bikin. Wa naavêjin. Na Lê gava xalê xeberê çepel û pîs gotin ha ji bo wa xebera dengê wa qut bikin. Lê yanî henekê xwe dikin tişt bi min dikin bila bikin. Xalê min me vir yek vir yek ez kirî kî bêje seyda be çîk herama. Me yaz kiriye xalê mala dibe ahiret sonsuz e. Erê. Hevalê erê rast Hevalê Nihat gotiye ahiret sonsuz e. Erê rast a. Dunya wî yanî ebedî yan cennet e yan ebedî cehneme ye. Ebedî cennet ebedî cehneme. Nihat his kirî Nihat. Dê bi ebedî cennet e yan cehneme. Erê yanî axiret ebedî ye yanî piştî mirinê wan sax bûn îdî mirin xilas. Nema careke dî em dimirin. Heta hetayê yan ka ebedî em ê di cenetê de bin yan. Ebedî cennetê de. Kafir ebedî cehennemê de û Müslüman ebedî cennetê de. Erê qalê. E tamam qalê me semre çeta ez emrê tam dema. Oğur beşterim. La te ew papaxanê xwe elimandibû kelîma şehadetê la ilahe illallah min ew dît maşallah saeta te xweş wala min dît mezene qismekî insan hene mana kelîma şehadetê ne nezanîbûn bêjin ne karîbûn te çi kir te ew heywan ew papaxan te elimandibû. Piştî ku heywanekî karê bielmê, çawa êdî însan nikarê xwe bielmînê. Belê belê hevalê Aleyküm selam ser çava. Ji Trabzonê aleyküm selam. Me de gelî temaşevanan. Ew gelî ba me dere torê ma. Yani hema kî çi bêjê wa nekina bêdengiyê de. Eger tişine fahş û çepal gotin ha hingî wa bêdeng bikin. Hmm. Tamam tu zanî kêfa xwe mezin. Ez bes xwe digirim. Kêfa xwe mezin. Belê kevok midyat. Kevok midyat kerem ke were. Ava min tu şopandî. Kevok midyat. Gaffar, Gaffar. Navek ji navê Allah Teala ya. Ji Urfa ji Urfa li Kerboranê ez nas li Kerboranê ez nas Avalê Yusuf ser çavana. Kerem Avalê Yusuf. Tu tê were. Hay ji 15 ne kêmtir. Gelo çawa ye? Temaşevana. Hani çixara xira Selamun aleyküm dayı. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka veka veka devê xwe veka. Devê xwe vekim. Amı vekir dayı. Ha. Tamam. Merhaba Şat, xêr hatî. Hala ve sehla dayı. Serçavan. Serçamiş. Tu ji ku de yî? Ez ji Sûriyê me. Serçavaran ve sehlen. Allah Niha li yselmek ku de dayı. disekinî? Valla ez niha li Enqerê disekinim. Serçavaran ve sehlen. Allah yselmek dayı. Kerem ke pirsî hatin kerem ka. Min got kerem ka pirsê te hebin kerem ka. Tu pirsê min tune dayê Xwedê ji te razî be. De baş e de na xwe oxir bê ji te re. Ser çava dayê. Ser çava re. Ser çav nîşanê min ser e. Ser. Hevalê rêber serhildan ya di İslamê de ewlatlik nîne, ewlatlik tune ya. Tu nikarî ê Yek got ne zarwa te bê tu nikarî tune ya. Tu nikarî yek got ne zarwa te bê tu nikarî tune ya. Tu nikarî yek got ne zarwa te bê tu nikarî. Keçhelî. Tu bi keçheliya xwe re nikarî bizewicî. Ha wê dibêjî. Teala şifayı selameti ji te re bişênê. Û Teala sebrek Zeytûnê te bi xêr hatî. Rabî bunun Xwedê ji razî bê wî ji xêr hatin ser çavara. Welamê te ne Seydayê min tu çawanî baş î? Hasin canê we sax bê hûn çawan gelo? Wedê Seydayê me hemsî îtfara xwe vedikin. Melê me teze banda. Afiyet bê ji we re afiyet bê. Tu ji te razî ke kerem kare afiyetê. Afiyet bê ji we re. Xwarina we çi ya? Maşallah çi ye li ser agir? Wele qanatin sertingin. Maşallah maşallah afiyet bê afiyet bê. Duruma te çane baş î Seydayê min. Wala elhamdülillah kêf kêfa me ye selametiye Xwedê ji te razî bê. Ji ku derê ne? Kîjan bajar? Em ji Wanê ne, em ji Wanê rûtêne. Em niha Bilecikê dixebtin. Baş e, baş e. Xwedê qewetê bidê we. Kerem kin pirsê we hene pirsê we. Efendim? Pirsê we hebin kerem kin pirs. Wala pirsê abê min hene, pirsê min xwedê tine hema min got te hilde me yayînê. Tu me re hebekî çita bêjî. Kerem kam. Garibanê işçi mişçi ne têna hamdê seydayê min tiqefti. Xwedê qewetê bidê wan. Xwedê ji te razî ke. Ne ji te jî razî be. Seydayê min emrekî te min re heye. Oxir bê. Ser serê min. Ser çav serê min. Xwe bidê kurê xwe. Belê hevalê oxur mu suretê Quranê ez berevkê baş e. Belê dibê em min qeza derbas kiribû bê xwe me Zeynebê got min qeza derbas kiriya 15 salê min e ez nikarim birê ve herim. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawanî tu baş î Seyda inşallah. Canê we sax be, hûn çawan hûn baş in? Em baş in, Xwedê ji te razî be, hema tu baş bî xalê Seyda. Evet, te jî. Xalê Seyda. Ya min got ji alî zewacê ve tu dikarî parekî ji me re behs bikî ya mesela meriv diçe qîzekê dixwaze, qalan dixwazin, gelek zêr dixwazin, dipirsin yanî mala te heye, ereba te heye, ka min çawa bikin yanî dikarî fikrêkî bidî me. Vega dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje qîz wexta ku zilamek bi qîzekê re dizewicê yan qîz bi kurekî re dixwaze bizewicê ji bo çar tişta yekê zewicê. Yanî ey zan tu çima qîma xwe bê keçê tênî ji bo ji çar tişta îlla ji çara yekê didê ber çavê xwe heta ew qîz jî çima wî kurî qebûl dike Ji çara yekê didê ber çavê xwe heta qebûl dike ew çi ne? Yan ji bo wê xweşikatiya wî ya. Ev keçik ji ber ku xweşika kurî qîma xwe pê têne. Li xwe yan li xweşikatiyê dimêzêne. Yan li zengîniya wê dimêzêne. Yan dibê wela keça malmezinekî ya. Yan jî dîndarî a dîndar a. Keçik jî wextê ku li kurekî re qebûl bibike Bi kurekî re bizewicê yan ji bo xweşikatiya wî kurî pê re dizewicê yan ji bo zengîniya wî pê re dizewicê yan ji bo ku ji mal mezinekî ya yan ji bo wî dîndariya wî pê re dizewicê. Êdî divê tu a bi dîndar ji xwe re bineqêne qebûl bike tê bereketê bistênî. Destê te wê kar û qezencê bikê. Êdî em li dîndarî namêzên. Ewilen bê ka bê ma zengîn e ne zengîn e. Maaşê wî heye nîne. Qedra wî heye nîne. Meseleka wî heye, dikana wî, ereba wî, xaniyê wî heye nîne. Em li wê dimêzênin. Ev ya xelet e. Divê ku ewil bilayî dîndar bê, ji Xwedê tirs bê, îçkî, qumar, pîsîtî, fehşatî, çepelî, esrar, eroîn bila li dorê tune bin. Êdî bila xweşik jî bê, bila zengîn jî bê, lê ewil dîndarî. Belê Seyda. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê zewaca Divê zewaca herî bi xêr û bereket kîjan e? A ku mesrefa wê hindik be, mesref. Çiqa mesref hindik be bereket di wê zewacê de heye. Çiqa mesref kêm be bereket tê de namînê. Ha. Êdî qîz ji xwe têra xwe zêra dixwaze. Tamam bila bixwaze têra xwe. Ser de jî bavê wê jî, xaltîka wê jî, birayê wê jî, metkê wê jî hereket bê hûnê tiştine me bikirin. Ev çênebû. Ev mal mîratî ya, mal xirakirina, ne mal avakirina. Belê Seyda. Keçik wê zewic wa ava bibe, bila malekê ava bikin, hûn malikê xira dikin. Telefona görüşüm aç. Belê Seyda. Ha wala. Ya wallahi Seyda zewacê gelek zor kirine ya. Yani ez lê dîqat dikim meriv diçe keçekê dixwaze. Yani şükür ji Xwedê re êm şexsê min heye. Ez karim xwe bizewcînim. Mal û milkê min jî heye şükür ji Xwedê re. Lê li wan dinêrim yani gerçekten îro zor kirine. Yani vanê ku tune ne wê çi bikin. Ma hê tu ne zewiciya. Na wala Seyda ez ne zewcî me niyeta me heye ez zewcim. Tu benda çi an hê an hê tu balix ne hê min got hê tu balix nebûa. Çawa Seyda? Min got tu çima nazewicî an hê tu balix nebûa. Ê wala Seyda yaşê min 27 e. Ha ha 27. Seydayê min em baliq bûne ya. Lere divê ku niha heşt sal berê neh sal berê tî zewcandî van. Ê ne seydayê min me ne zewcandin ha. Tu dibê gunehê dê bavê me heye. Wekî got divê perê min hene dare bizewce naxwe. E tamam Seyda 19 sal berê perê min tune bûn. Hê nû min hat min Stenbolê ji xwe re şixulî. Me îş kir, me parikî, perek na çê kir. Cevêke me niyeta xwe de nikan bizewicin Xwedê bike nesîb. Hare bixwaze wê Xwedê çêke inşallah hare bixwaze. Erê erê Seyda aynî wisa wala xeberê te tu ji me re dua bike Seyda. Dawet û govendê heram û fehş û çepal zilam û pîrek nav hev de wan Seyda ez ê ez ê mewlûd bidim mewlûd. Ez jî dibêjim ez dibêm kî dawet zirne def tune ye. Bi izna Xwedê Resûlê Ekrem ez ê mewlûd bidim. Û fotorafê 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 pîrekê jî pîreka xwe bi xêr hake Xwedê kirin nesîb fotorafê pîrekê jî nede li ser sosyal medya WhatsAppê bila Canlı yayına de WhatsAppa de bila xelk fotoğrafê bûkê nebînin. Aynî wisa Seyda na na. Xwedê Rebê alemê mihewza me ji heramiyê bike Seyda. Ez jî dibêjim ez dêm ez dawetê nakim. Yanî belkî em ji xwe re ew kê bînin. Erbane heye erbane Seyda. Te erbanê zanî. Ya Ana dawet ne heram a. Yanî dawet mane keyf û şahî, reqs û govend ne heram a. Lê zilam zilam li deverekê pîrek li deverekê bin. Wextê ku li nav hevdu de reqisîn ha hingî heram a. Ê wela Seyda gava ê meriv dawet dike pîrek jî tê zilam jî tê meriv nikare xwe tê xeber wa. Ca dibêjin ber ku wisa ye meriv tek mewlûd bike ji her tiştî çêtir e. Meriv nikare teke pêşiya xelkê tê. Îro dev û zirnê tînî tev dikevine destê hev. Wala ye Seyda. Salonî wê wê gulo bikin. Seyda ez te re bêjim em ê mewlûda xwe bidin. Bi izna Xwedê Resûlê Ekrem çend feqîra jî em ê xêra xwe jî bikin perê ku em diçine dine dev û zirnimê bidine xêra xwe bidine feqîr fiqara bila sedqa me be. Ez dibêm qey ji dev û zirnê bi xêrtir be bi izna Xwedê. Aferim aferim ji te re tu baş dikî. Yanî hem miletê were tikeve destê hev û du milet xwe makyaj dike tê were nava dawet de nava ewkê de em ê tekevine guneha. Çawa Seyda? Evê hal û keyfa xwe bikin û wê guneh ji were ên. Ya Seyda tev agirê cehlimê ye Xwedê bi hewza meriv bike yanî îro Xwedê aqil daye me îdraq daye me Quranê de dibêje li kîtabê de dibêje Xoceyê weka te daye me yanî Xwedê Rebê Alemê hesabî ji me nepirse. Benê. Yanî em nabêjin em bê guneh in lê ez dibêm yanî Xwedê Rebê Alemê me ji gunê mezin ji guneha me qorumî ji kesey da. Seydayê min serçavê min re suala min ev bû min xwest ku ez ji te bipirsim te jî te ji me re got mala te ava be zaf teşekkür dikim spas dikim şeva te bîner xweşî de seyda. أهلا وسهلا أهلا وسهلا Wala. Belê mo pera bidê ji fitrê çêtir e. Alo alonê der. Alonê der ev çi navekî xerîb. Alonê der. Ser çavan ji bo alonê alonê dark alonê dark. Navekî xerîb e ya. Di va TikToka de zaf navê xerîb hene gelê temaşevanan. Wala hê min navê min heqîqî bê çiye min ew nav xwe kiriya. Keyfa min ji navê ne rastî ne nayê. Navê min di kîmlikê de jî Abdullah Kurdî ya. Ji ber ku ez mala me jî min mala pê vekiriye Mela Abdullah Kurdî. Navê min Abdullah Kurdî. Di kîmlikê de jî Abdullah Kurdî. Wê dî di Facebookê de jî min Abdullah Kurdî Di TikTokê de jî Abdullah Kurdî, Mala Abdullah Kurdî, di Instagramê de jî Mala Abdullah Kurdî, di YouTubeê de jî Mala Abdullah Kurdî, li hemû deverê. Mala Abdullah Kurdî. Ha, navê min di kîmlîkê de jî ew e û di hemû devera de jî ew e. Keyfa min ji navê virdewê dêre nayê. Erê wala ereba dixwazin, çi dixwazin, xaniya dixwazin. Avalê rêber serhildan wala va Ayşe hindik maye îdî li qusurê nemêzin em ê Ayşa xwe li mêja li mêja xwe bikin. Wa em ê terawîhê xwe jî bikin înşallah wa em ê weşana zindî vekin. Niha va Ayşa ye. Bimê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.